Heka Kemal Kılıçdaroğlu serdana geliye goya anko qalaban li gundê Roboskiya halê hazir serdana ve derê kiriye niha li piş me ji bo rojnamegeran ji bo çapemenî girtiye li belê li piş me civîna wan her berdewam dike li binê darekê güzê li ser her wiha xem û şîna malbatan ev civîn her berdewam dike ji aliyekê ve gavadin me got hem serokê giştiye CHP Kemal Kılıçdaroğlu li gel hevjîna xwe Selvi Kılıçdaroğlu hindek parlamenterên CHP jî li vê derê ne gerek qelebalix nehatine bi rastî ji ber ku ew naxwazin her wiha weke di atmosferekê zêde dibin bandora siyasetê de bêlin dibêjin ku ev malba serdaneke malbatiye. Kemal Kılıçdaroğlu di demekê wisa de tê ku li Tirkiye li Bakur jî rojeva siyasî jî her germ dibe ewî pêvajoya hevfihêlkirinê gûme de destpêkirin û hem mexdûrên anko qurbaniyên mexdûrên bûyera Roboskiye qetiyama Roboskiye hem jî yên sêwasê yên Mereşê malbata Ehmedqaya bi çendîn kesên ku ji aliyê her wiha dewletê ve hatine mexdûr kirin ew dibêjin ku divê em pêvajiyek wisa bidin destpêkirin em hevfihêl bikin niha li binê darê yani civîna we berdewam dike tê çaverêkirin ku derdûrê du saetan ev civîn berdewam bike yani Kılıçdaroğlu hêjî opozisyona hêjî nebûye desthilatar tenê dê guhdariya malbatan bike yekem cara ku tête vê derê hekar tête Roboskiye li gel malbatan daxive daxwazên malbatan jî ew e ku Kılıçdaroğlu destekê bide û alîkariya we bike ku ew kesên berpirsyarê kuştina ewladê we zarokê we û xizmên we bêne darizandin li vê derê mêhvanekî me heye em li gel wî em ê her biaxivin ew jî xizmekê yê qurbaniyan e mamo kerem kel vê derê zehmet nebit mamê Elî bîne wisa belê mam Elî Kılıçdaroğlu li vê derê niha civînê de ne hûn ê çi bêjin hêviyê we daxwazê we çi ne gel û gavekê ber bibare zehmet nebe Hûn hemû jî ewlî karmendên televizyona Kurdistan bîstî serseran serçava hatin. Her wextî seradanal mekit em vi seradana jî memnûnin. Hatina Kılıçdaroğlu bo fihêlkirînê ew jî cihekê yanî şolekî cîxa de ye. Bo piçekê hege piçekî ji vitinê dilî malbatên şehîda bêne tesellîkên yanî. Memnûn bî hatina te jî yawanê jî baş bû. Taban ev miletê jî ber benda wê derê ye ku pişkî êşî elemê wan hege ku kêmtirî bikin zor çake. Belê. Niha gelek siyasetmedar hatin û çûn. Dema ku diçin helbet hûn jî bi êşa xwe li vê derê her dimînin. Hêviyek ya edaletê hebû ku ev doz bigihe dadgeha mafê mirovê ya Ewropa li vê derê her wiha kesên ku berpirsyarin bêne siza kirin. Lê belê hindek pirsgirêk û kemasî li vê derê çêbûn. Ji aliyê dadgehî ve, ji aliyê dadwerî ve hêviyek daxwazekê we heye ku ev berpirs bêne darizandin? Cî mixabînê ye ev hêviye li wê derê nehate ji we gotina te ji engî kêm ji ber hindek kêma heya hêceta xwe bir kêma girtin nehatin cebehecêkirin. Bes dîsa ev malbatên hene ew miletê ve xwe kar û van êş û elema ev karasata hatiye kirin. Yê hatî kirin nehatî darizandin ku miletê jî li wê derê cî xemgîrê ye. Benda hindê ku ew jî hewl bidin ku begê evê ev karasetekî ne bêne darizandin. Bel, zor spas. Azîz. Belê mala ava belê şeniyekê yê vî gundê vî gundê bêjih bo du gundên vê derê gundê bêjih û gundê Roboskiye hekar dengê te nayê min bi rastî Hasan nadengê min tê de ez dixwazim pirsek ji te bikim Hasan piştî vê civîna ku ji bo çapemeniyê girtî bîstekedin Dê Kemal Kılıçdaroğlu daxuyaniyekê bide kongreyeke rojnamegerî dê saz bike divê kongra rojnamegerî de ew dê peyamên xwe ji Roboskiye ji nava her wiha yek ji navendên êş û azarên Kurda dervê derê ragihîne piştî vê derê jî tê çaverêkirin ku Kemal Kılıçdaroğlu dîsa vegere Enqere. Hekar? Spas Hasan, spas bu te mêvanê te.